Daîş destê Daîş hatiye û em spasiya wî dikin Hecî misada wê kirî û anî û îro gihiştiya Şingalê em niha bexçê Serokatî em ê teslîmî mala bavê wê bikin em wekî mala wê ser xêrê bê û Rebbil Alemîn bike rojka Hecî yexsîrê me li wê derê roja wan bê bi saxî û silametî vegerine nêv kes û karê xwe nêv êzîdiya ev jî kulîlke gul hedîqa Êzîdxanê zêde bû îro kema ev kulî ev qîça Êzîdî a hatî gihiştiye ber destê me û em ê niha teslîmî malbata wê bikin. Îro rojeke miqedes bû ev ro du îd bû li me cimaya Şêxulqasim bû û hatina vê yexsîra me jî ew jî cimayek bû ew jî rojeke îdê bû rojeke xweşiyê bû ji me re weke cimayê ew jî rojeke pîroz bû ji me re rojeke xweş bû û em bi xêr hatina wê dikin em wekî ser sera û ser çavan bi xêr hatin xwişka mala Xwedê ava Xwedê kira pîroz bû saxî silametî. Rebbil Alemîn bike hecî yexsîrê me destê Daîş de bi saxî û silametî li me vegerin û ê çûyî jî xelefil Xwedê wê mayî Xwedê hemçika bi silametî û serketin ji miletê me re û her însanekî misaada vê yexsîrê kirî serketin ji wî re û em heta dinê qenciya wan jî ji bîra nakin û em êdî bi qenciya wan wekîn mê wekîn ka qîç û jinên me ê zarokên me ji destê kafir û zalime vedigerin.